Li bajarê Qamişlo piştî ku nêzî 4000 kart hatin aktîvkirin, komîteyên sotemeniyê dest bi belavkirina mazotê kirin. Gerînendeya Giştî ya Sotemeniyê ya Rêveberiya Xweser a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji bo her malbatekê 300 litre mazot a germkirinê veqetandiye. Buhayê her litreyekê 1050 leyreyên Sûrî ye. Belavkirina mazotê bi riya kartên ku ji aliyê Komîteya Sotemeniyê ve hatine derxistin û bi hevkariya komînan tê belavkirin. Hevseroka Komîteya Sotemeniyê ya Qamişloyê Meha Hisên mekanîzmeya belavkirina mazotê li ser welatiyan parve kir. Li gor qerara ku ji me re hat ji îdara me am a mehrûqata hat, rêveberiya me a Şemal Şerq Sûriya û mudîriya me kantona Qamişlo jî kê heye, li ser wî asasî me kar kir. Aliya wê nakê nûserê defter aîlê her malbatek 300 litrî bistîne. Heqê litreya wê nakê 1000 e. Ribha me hetê têdeyî a sehrîcê têdeyî ew jî herkê 50 50 ye yanî dibe 1100. Ji heqê malbatekê ye, heqê wînakê yî defter aîla wînakê ye bistîne. Li gor wînakê me kar berdewam kirî. Di wir de jî menatiqê rejîmê henin. Piştî rûxandina rejîmê ew gundana jî tevlî me bûn. Li ser wî asasî em wê jî kê kar dikin. Înşallah em ê wî karî bi ser xînin û em ê berdewam bikin. Li aliyê din jî xelkên Qamişlo daxwaz ji aliyên peywendîdar kirin ku miqdara mazota belavkirî bigihêjin 600 litreyî. Ew 300 litre du bermîl û nîv dine me bi Xwedê têra me nake û gelek eylat hene feqîr in, zarok in, zarokê wa piçûk in bi Xwedê têra wa nake. Hêviya me heye weke wa salê berê carê em diçûn meftûh bû. Du bermîl dane me yanî sê bermîl dane me bi Xwedê têra me dikir. Bes haliyên bi Xwedê 300 litre têra me nake. Û îro mazot ji me re anîne. Û teban bitaqê me berî îsbakî feelandine û îro ji me re anîn wezeandin. Ê wellah 300 litir têra me nake. Yanî mirîtî hema 600 litir bidana alemê ê xwe îdare bikin. Mazot ê hir biha ye. 6000 5650 ye. Tebî aniya ê dikeve 5600 î. 5700 Wereqe ê giran ser milet. Em dixwazin zêde kin. Hêjayî bibîrxistinê ye ku aktîvkirina kartên wergirtina mazotê dê heta yekê çileya 2026an dewam bike û belavkirina mazotê jî dê heya yekê sibata heman salê bidome.